Îsal çinîna zeviyên zad li devera Dêrikê paş ket û gor cotyar dibêjin ji ber kêmbûna derasa û nebûna paleyên kar û nexweşiya dirûtina zeviya mane ta wekû niha û ew jî gelekî dixusirin û berhemê zadê wa jî bêhode diçe. Walla derase îsal kêmayî bûn. Ji ber vî wed'ê Kobanê derase nehatin û erdê me jî hêrik mêrik in. Emal nemane, emal kêmayî ne hecî hey baz da derketiye ji derve. Ji ber wele. Xwedê şixul bi kotekî ye. Kotekî hima dimeşê. Emal aniha derase hatiye cem me Servîsê vê xeyatê wî nînin. Divê xeyata em em ji wan re bînin. An divê em xwe herin derkevin ser derasê em bidirûn. Xwesar yanî ke mantiqe am bi milyara xwesara mantiqê bû. Êşa xwediyên derasa û cotyar her yek e û ew jî nebûna karkera ye û gelek caran ew derasê xwe dirawestînin ji ber nebûna paleya. Muşkila texîra wê mal nebîn. Mûsim dom kir. Etla çêdibîn. Serbîst exirî. Serbîst derase dima sekinî heta me serbîstî dîtanî. Heta me çon em serbîst kir gund geran heta me dot anîn. Mal nebîn. Xwedê hê şixul gelek maye. Hê Mele Mirs maye, hê Banê Şikeftê maye, hê Hacarîn maye û xisar gelek dibê. Agir çêdibê. Yanî nizba derasa kêm in. Xwedê te'dayî li me jî dibê û li wan jî dibê. Yanî alem ji beleda tê vê de sibê heta êvarî dimînê û nakê wan jî lê disa çine divegerin roja dî disa tên. Yanî alem gelek te'dayî li alemê dibê. Ji ber derengbûna palehiyê îsal gelek zevî li Dêrikê şewitîn û agir tefîn jî di bêhnvedanê de ne û yan vala ne û tu alî nînin xusara cotyar lê vegerîne. Dexilê me îsal exirî û dixweye derasa îstihkam li me kirin û ma û ma û derasa nebûn. Em çûne cem kî digo digo wela erdê we nexweş in û digo întacê we nîne û erdê we nexweş in û îstihkam me dikirin digo çiwal bi 13 000 e bi 14 000 e. Ê me jî got me got wela giran e û me jî ecilan û me ecilan ê heta agir pê ket şewitî yanî teqrîben 100 çiwal dexl şewitî. Netîce de ji Şekir Xaçî hidûdê me û Şekir Xaçî şewitî heta giha hidûdê Mozelanê û giha hidûdê Kengeloyê. Heta etfayîş Dêrkê hatin gelek şewitî. Tawîd ma kî bidê me te xweyê derasê ma ne ti xeyata me pê re nebû bû qeda û qeder. Û xisar me deyna gelekê me xisar deyna. Yanî hema hema em mala me yanî 15 çiwalê me şewitîn. Ê gundeke 60 heftî mal e yanî heçî heyî 10 çiwal û 15 çiwalê wa şewitîne û 5 çiwal û 2 çiwalê wa şewitîn. Rast e şoreş e, lê dema wiha deverek ji xwediyê xwe vale bibe, gerek kiyê xwe dibîne rêveber li xwe vegere û bêje çima ne li ser serê xwe siwar bibe. Ta wekû niha gelek zeviyên zad li devera Dêrikê û gundê dor û berê wê mane neçinî. Di egera kêmbûna derasa de her wiha nebûna pala de. Û ev zad bûye nêçîra pêtên agir li devera Dêrikê û keda salekî sax li cem cotyar bêhode herê. Ji nav zeviyên devera Dêrikê, Ehmed Sofî Ark.